Du roj e konferansa ziman li Amedê hate darxistin. Îro jî roja dawiyê ye, hata bernama dawiyê. Van her du rojan niqaşên ser konferans yanê konferansa ser zimanê Kurdî hatine kirin. Hûn şirove bikin, hûn çand bînin ji bona pêşerojê jî ji bona zimanê Kurdî zêdetir bê pratîk tê yanî bête pêşkeftin gerek çi be? Yanî bi rastî wezî anî ziman ev du roj e wan nîqaş li derheqê zimanê Kurdî û vê konferansekî pir bi qîmet hat lidarxistin. Lê belê zimanê Kurdî çiqa diçe di ber bi tunebûnê de zêdetir tê xuyakirin. Lê bi van xebata çiqa here wê zimanê Kurdî ji bo Kurdî ji bo ku xurttir bikin li kolana, li bazara, li sûka, li her derê li nav malbata were xebitandin. Di ser li alî zanîngeha de pêştir heta pêşdibistana de heta ku zimanê kurdî statuyekî qazanç ke bibe zimanê fermî di vî hawê de ew ê xebatê derheqê zimanê kurdî de berdewam bikin. Konferans çawan diçe? Konferans jî bîna ku dibîn tevlîbûn gelek gelek zêde ye. Hevalê ku tev beşdar bûne bi kelecanekî beşdar dibin. Demekî zêde ketibû navberê ku xebatekî ew a derheqê zimanê kurdî de natibû kirin lê ji ber wî pir xebatekî bi qîmet e. Spas xwe ser çav.